ئەمریکا بۆ هەفکارین خۆیان کورد پێشنیاز دکە قەنە بە هەفکاریە ئەلئەسەد شەڕێ داعشێ بکەن. مالپەرە مۆنیتۆر ئا ئەمریکایی vê ئاگاهیە باڵکێش بەلاو دکە و وەکی گوهارتنەکێ دی سیاسەتە ئەمریکایە یا لە سووریایەدا بناو دکە. مۆنیتۆر دبێژە ku jêderan hûrgiliyên planê eşkere nekirin lê amaje bi parastina Hesedeyê dike. Ev planeke pûç e. Di wê raporê de fermandarê giştî yê Hêzên Sûriyaya Demokratîk Mazlûm Ebdî vê gavê wekî planeke pûç pênase dike. Ebdî dibêje ku haya me ji planeke wiha tune ye û cara yekem dibihîzin. Nepêkane bigihêje serî. Fermandarê Hesedeyê eşkere kir ku planeke wiha pêk nayê çimkî heta niha rejîma El-Esed guh nade diyalogê. Her wekî artêşa Sûriyayê nikare berevaniyê di ber herêmên xwe de bike, dê çawa di ber axame de bike. Amerîka destûrê dide êrişên Tirkiyeyê. Mazlûm Ebdî di nava axaftinên xwe de balkişand ser êrişên Tirkiyaya dagirker û got ku bêdengiya Amerîka li hember bombabarana nexweşxane, dibistan, stasyonên enerjiyê û kuştina sivîlan me digihîne rastiyekê. Ew jî Tirkiya bi destûreke nepen a Amerîkayê êriş dike.